Va layên ê opozîsyonê û taybet Îtîlafê û ev helwestên wê dawî ku dibin sîwana di xwesteka ku YPG, YPJ, PYD têxin lîsta terorê de, wî çaxî ev diyar dibe çi qasî layên bi vî rengê hanekî dijî hebûna îrada gelê Kurd, dijî hebûna ku Kurd gihîştiye astekî bilind û statûkî wa çêdibe. Ev eynen jî nefsa nemetiya û tefkîra Be'es difikirin. Û eynin jî encamê wê ew lê digerin. Ev di va rojê dawî de em gelek tesrîhat dibihîsin, taybet jî ji berpirsyarên Îtîlafê û di bin navê Îtîlafê de. Hecma ku çêdibe yan jî ev tesrîhatê de tên dayîn mewdû ne PYD, ne YPG, ne filan hizbê kurdî ye. Mewdû qediya kurdî ye. Kurd hatiye astekî baş, Menatiqê xwe bi rê ve dibe, hêzekî xwe yê eskeriyê munezem heye û yê li dû vê îtîlafê hene dibînin ku Kurdê bibin kiyanekî siyasî û hinek hiqûqê xwe bi cih bikin, demeka duwelî ji bo Kurda heye. Ev tiştê ku îtîlaf û yê li dû vê îtîlafê deng ji wa derdikevin, Ev tewecehek unsurî şûfîn ye dijî qediya Kurd e, miletê Kurd e, mafê Kurd e. Ji xwe tiştê mixabinî ye ku îro roj Îtîlaf ku xwe dibîne opozîsyon û dibêje weke ew dibêje temsîla muarada Sûrî dike û va helwesta dide ku ser hêza ku dijî trolê dirabê Û bi rastî ev YPK û YPJ ku ew hêza yekem bûn ku karîbûn DAIŞ'ê û hemî hêzê muteterref û ê girêdayî bi Cebhet Nesra û DAIŞ'ê ve karîbû wa têk bibe û wa bişkêne û ji herêmê derxê û beravaniya herêmê me bike û ne tenê herêmê Kurdî Sûriya Sûriyê teva bi navê Qesadê yanî Quwat Sûriya Demokratî ku Va herêma tev de rizgar bike ji DAIŞ'ê ji hemû hêza reş û tarî. Ev opsyon û ya bi navê Îtîlafê ku tê va namatşiyênê ji Dîmistora re û ji Umma Mutehîdê re û dixwaze we bixe qayma Irhabê de bi rastî tiştekî mixabinê ye û cihê îdanê û stinkarê li cem me. Ji ber wilo jî em dixwazin ji biraderên me yî hevalên me yî encûmenê ku helwesta we xurtir be ji halo û vegerine sefê xwe yî kurdî û di nav tevgera siyasî û kurdî de kar bikin.